Temaşevanên hêja dem baş dilbixwîn dara me îşev dîbeyteke taybet ji we re pêşkêş dikim. Mijara sereke ku li Rojavayê Kurdistanê tê gotûbêjkirin hilbijartinên şaredariyan in. 11 vê meha Hezêranê hilbijartin wê li Rojavayê Kurdistanê û li bakurê Rojhilatê Sûrê çêbibin, ew jî navçeyên Rêveberiya Xweser in. Nifûsa Rêveberiya Xweser 6 milyon kes e. Lê Mafê sê milyonan heye biçin ser sinduqan û deng bidin. 27 partî beşdarî hilbijartinan dibin. Komîsyona Hilbijartinan 1802 navendên hilbijartinê û 2123 senduq destnîşan kirine. 5336 berbijêr kandîd hene. Rêveberiya Xweser dibêje. Ev hilbijartin ne li dijî tu aliyên siyasî ne, armanca wan ya sereke başkirina xizmetguzariyan in ji bo xelkê navçeyê. Lê Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Wezîrê Berevaniyê ya Tirkiyê eşkere gotin ew nahêlin hilbijartin çêbibin û armanca wan hilbijartinan perçekirina Sûriyê ye û bidestxistina rewatiyê yan jî şer'iyetê ye. Balyozxaneya Amerîka jî li Sûriyê got, niha mercên guncaw ji bo wan hilbijartinan tune ne û Amerîka ev nerîna xwe ji berpirsên Rêveberiya Xweser re eşkere gotiye. Wê hilbijartin çê bibin yan na? Seroka Komîsyona Hilbijartinan Rûken Mele Îbrahîm dibêje, hilbijartin wê di dema xwe de çêbibin û heta niha tu biryarên wan yên paşxistin yan jî pêkneanîna hilbijartinan tune ye. Mîvanên min ji bo vê dîbêtê hene. Salih Geddo, sekreterê Partiya Çep a Demokrata Kurd li Sûrî ku beşdarî hilbijartinan dibin û di nava Rêveberiya Xweser de cih digirin. Ji Qamişlo li gel min e. Adnan Bozan, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê ji Kobanê li gel min e. Mihemed Elî Îbrahîm, endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê ji Dihokê li gel min e, hûn bi xêr hatin. Hinek alî ku mîvanên min in beşdar dibin li gel in, hinek jî ne li gel in. Salih Gedo ji Qamişlo, kek Salih tu bi xêr hatî. Dixwazim bizanibim hûn Nav xêrê de bi spas. Wê wê hilbijartin çê bibin yan na kek Salih? Spas. Yanî bêguman hilbijartin ji yanî mafekî rewa yê ji gelê Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhilatê Sûriyê re. Yanî wek gote jî anî ziman ev rêveberî 6 milyon kes jiyana xwe tê dikin ji 12 sala di ev herêm rizgar bûye ji hemû aliya gelek pêkhatî di vê herêmê jiyana xwe dikin. Yanî ev hilbijartinê ku wek biryar hatiye stendin li dar kevin di 11 vê mehê de, di 11 heyva Hezîranê de, yanî hilbijartinê belediyan e. Yanî ti ewa siyasî li ser tune ye. Hilbijartinê belediyan ji bo xizmetguzariyê ji vî gelî re, ji vê ewê re. Belê ev gefê dewleta Tirk û helwestê rejîmê jî ew jî dijî va hilbijartinan e. Bi rastî ev zulmeke di mafê vî gelî de û van pêkhatiye vê herêmê de yanî zulmek eşkere ye. Helwestê helwestê dostê Kurda jî yanî hevbendiya navnetewî Amerîka, Fransa, hin dewletê Ewropî helwestê wa jî ez bawer im yanî hinekî sistbûn tê heye ji alî hilbijartina de. Yanî me hêvî dikir ku ji wilo bêtir karîbana ev mesele şirove bikirina. Lê bêguman yanî bêguman ji bo pirsa gote kir wê ev hilbijartin li dar kevin ya li dar nekevin yanî bêguman berpirsyarê rêveberiya xweser mufewediya bilind hem yanî helwestê hemû aliya binçav digirin ev mesele tê nîqaşkirin bêguman yanî wê. Helwestê dostê Kurda jî Emrîka, Fransa, hin dewletê din ê Ewropî ew jî wê ber bi çav bê girtin û wê helwestê gelê me jî û fealiyatê wê na bi tevayî wê ber bi çav bê girtin. Yanî Kek Salih. Û Kek Salih. Belê. Yanî hilbijartin çêdibin di dema xwe de yanzdê mehê? Yanî ev mesele niha di bin ewa nîqaşê de ye, di bin nîqaşê de ye. Ez bawer im yanî biryara dawî di saetê bê de di 24 saet 48 saetê bê de wê xuya bibe lê wek mişter got helwestê dostê me û hemû aliya ber bi çav tê girtin bi taybet helwestê Amerîka ê Ferensa ê ê gelê me û di biryarê de jî bêguman wê berjewendiyê milet ber bi çav bên girtin. Yani îhtîmal e li gora ku ez te fêm dikim çima ez vê pirsê dikim ji ber ku ez hatim stûdyo yanî heta vê deqeya ku em vê dîbîtê pêşkêş dikin jî hîn bi rastî hinek aliyan ji me re digot dibe ku çê bibin dibe ku werin paşxistin û hinek partiyan daxwaz kiribûn ku werin paşxistin ew hilbijartin. Adnan Bozan ji endamê partiya endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî wê ji Kobanê li gel min bê lê ez vê ji we re bêjim mîvanekî min î nû hatiye dereng gihîşte stûdyo Mehmûd Mihemed e nûnerê Partiya Yekîtî El Wehdê li Herêma Kurdistanê kak Mehmûd tu bi xêr hatî. Dereng dereng hatî. Mîvanê min ji derveyî Kurdistanê yanî ji derveyî Herêma Kurdistanê zû hatin lê mîvanê min î li Hewlêrê dereng ma. Bi xêr hatî. Kek kek Adnan hûn li gel wê yekê ne ku hilbijartin werin paşxistin yan jî bi temamî neyên çêkirin. Helwesta we çi ye? Êvar baş ji bo te û karmendê Rûdawê, êvar baş ji bo mîvanê te yên hêja. Bi rastî hilbijartin gava ku hilbijartin li deverekê, li dewletekê çêbibin, ev qewanînên hilbijartinan hene. Erdiyak wek dibêjin muheyye bê ji hilbijartinê re. Li kîjan dewletê, li kîjan bajarî, li kîjan deverê bê Ew devera ew xelkê wê di îstîqrar ne îstîqrarek emnî re derbas bê, ne îstîqrarek siyasî re derbas bê, ne îstîqrarek aborî re derbas bê, ew hilbijartin li wê derê çênabin. Ev hilbijartinên hanê hilbijartin çêdibin li ser esasî distûrekî, li ser esasî distûrekî ji bo wî deverê hebe, ji wî welatî hebe heta ku ew çêdibe. Anha îdara PYD'ê ev hilbijartinê hanê çêdike li ser esasekî eqdekî îctîmaî wan ji xwe re çêkiriye. Ti etrafên siyasî, mukewinat, kesên lihevkirinek siyasî li devera me li ser vê tenê Eqdek îctîmaî wana ji xwe re çêkirî, wana ji xwe re li ser teswît kirî, wana ji xwe re tesdîq kirî û li xelkê ferz kirine ka ve werin em werin hilbijartinan. Hilbijartin çê bibin ev çê nebin wê çi çi ji waqe bê guhertin. Wê xelk herê deng wê xelk herê dengî xwe bidê kê? Dengî xwe bidê kesên hane ew birçî kirine. Dengî xwe bidê ma ne hilbijartinên şaredariyan ji bo xedematan ji xelkê re bên pêşkêşkirin, ji bo kar û barê xelkê bê pêşkêrkirin. Wê ew kesên ku herin dengî xwe bidin, wê dengî xwe bidin kê? Dengî xwe bidin wek niha min gotî kesê ku ewana birçî kirine, kesê ku ewan di şevê reş de hiştine, kesên ku ewana hiştine Ev hilbijartin jî kek kek Adnan ev hilbijartin jî yanî min daxuyaniya wan xwend dibêjin ev hilbijartin jî ji bo başkirina rewşa xelkê ye. Ji ber vê ew diçine wan hilbijartinan. Mamoste berê jî berê jî carên berê jî ew hilbijartinên carê berê jî wa gotin tiştek waqe li ser nêgortin wek ku te got helwesta we ew bêjin Em nabînin ev hilbijartinên şer'î ne, ti şer'iyeta va hilbijartina tenê ji ber lihevkirinek siyasî, etrafên siyasî li ser vê hilbijartinan li hev din nekirine, ti teîdek dewlî ew îqlîmî ji vê hilbijartinê re tune ne. Em dibên ti fêda vê hilbijartinê tune û wek ji bo me em partiyên. Encumana Nîştîmanî Kurdî, em nabînin ev hilbijartinên yanî tayîna wê herên sêre û bi rengekî wa xweşik wê têda xelkê me miletê me têda hebe. Belê. Ez ez ê werim cem te. Ha ez ê werim cem te. Kek kek Mehmûd Mehmûd Mihemed nûnerê Partiya El-Wehdê li vê derê we daxwaz kiribû ku hilbijartin werin paşxistin sebeb? Hûn di nav de cih digirin? Hûn beşdarî hilbijartina jî dibin? Li stodyo çê li ji derve ji herêmên Kurdistana Sûriya. Bi rastî ême wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriya wexta biryara hilbijartina hat nerîna me belediyat Ew ew şaredarî bingehê esasî ne ê ku karibin xizmetî miletê xwe bikin. Û xwesteka me jî ew encûmenê werine hilbijartin îhtîkam li sindoqê li pelkên kevina di sindoqê dengdanê de û ew xwediyê biryara xwe bin bê destêwerdan bin evana gava yekemîn e ku bigihê tê bi ser demokratiyê de herê û tu nerîna cuda û tu dixwazî xelk bibine şerîkê te. Ême bi rastî me biryar daye em beşdariyê bikin. Lê niha gorankariyên çêbûn. Destpêka ku biryara lidarxistina hilbijartinê şarederiya çêbû, hikûmeta Tirkî û hikûmeta Sûrî ketine ser xetê û gef xwarin. Ême wek partî me dît evana normal e, îtiyadiye ji destpêka qeyrana Sûriya ev her du rejîm her xwediyê wa gefan e. Lê hate guhartin wexta wetebêjê Wezaretî Derewa Amerîka got ê me niha em dibînin ev heyam ne heyama ku hilbijartin çêbibin ji ber li gor biryara navneteweyî 2254 gereka çareseriyek aştiyane û demokratî çêbibe û paş wêna dest hikûmetek întîqalî hevbeş werê damezrandin û nûke hilbijartin çêbin. Ê nerîna me em bînin ev glopa keska ji serkirdayên ew zeîmê tîrorê Erdogan re ye ku careke dîtir kê herêmên me tobaran bike û roja hilbijartina ew dronê wê dîsa dest pê bikin û xelkê Ê baş e kek kek Mehmûd we dema ku we biryar da hûn hilbijartinan çê bikin hûn li wê yekê nefikirîn ku Tirkiye qebûl nake, Amerîka ne li gel e, hikûmeta Sûriyeyê qebûl nake, herêm ne aram e, tevî wê yekê jî we xwest hûn hilbijartinan çê bikin. Yanî we we ev dîraset nekir, we ev tişt di ber çavan Wexta biryara hilbijartina hat dayin Ne Amerîka mewqifê xwe dabû û ne Tirkiye roja roj Tirkiye xwediyê gefê xwe ye. Bes gelek derba gefa dike û destê xwe ber xwe re diberdê. Piştî ku mewqifê Amerîkî derket, hukmê ku Amerîkan ên vî heyamî de hevpeyman in li gel Qesedê li dijî tîrorê û bi hevdû re dikin, ew biryar da û em bînin Heyam ne guncaw e ku ev hilbijartin çêbin, bi rastî referandoma Herêmî Kurdistan hate bîra me. Êma me dît û min nerîna min min got xwediyê biryarê li hevdû rûnin û karibin encamê vê van gefa û vê nerîna Amerîkî tê bi rastî ew ê tê bigihin. Êma bi hukmê ti pêwendiyê me yê mubaşir li gel wana nînin, ew ê karibin tê bigihin Meyzên gelo eger em van hilbijartina bikin wê heyam guncaw bê, wê Amerîka nehêlê dronên Tirkî li ser me re herin û werin û yan jî em karibin tecîl bikin yan jî ka wê ew xwediyê biryarê ne. Belê wê tecîl bibe pêşniyara min pêşniyara min wek kesek pêşniyar belê. Wê tecîl bibe yan na? Wê wellahî ez nizanim. Ez dizanim şandek partiya me û partiya pêşverû çûbûn bi cihên berpirsyara rûniştîbûn ser du xala. Xala yekemîn guftûgo li ser bihayên genimê ev sal ê ku hema heqê serbiserî jê derdikeve û dido jî munaqeşa rewşa hilbijartina bikin. Gihane çi encamê heta niha agah min lê nîne. Belê. Mihemed Elî Mehmûd endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê ji Dihokê stûdyo me ya Dihokê li gel min e kek Mihemed tu çi dibêjî li ser van dengkirinên ku. Nûnerên partiyan di vê dîbêtê de dibêjin hûn weke PDKSê helwesta we dizanim hûn beşdar nabin. Lê çima hûn beşdarî hilbijartinan nabin eger hilbijartin çêbibin? Sebeb çi ye? Êvara te û mêvanên te û hemî temaşevanên hêja bi xêr û xweşî be. Bêguman heger em ser hilbijartinê û biryara PYD'ê ku di vê dawên taliyê de danîn û destnîşan kiri, divê em hingî bi şon de vegerin sala 2020 ew têkilî û danûstandinên navbera Encûmenê Niştîmanî Kurdî her wisa partiyên PYNK'ê. Li wê dirê Hevdîtin bi hazirbîna girîntîdara Amerîkî û berpirsê Qesedê berêz Mezlûm Ebdî. Ew mesele hatin bardewamkirin ser sê xala, xalê siyasî, xala rêveberiyê, xala leşkerî wek Berdewamî ji rêkeftina Duhokê re du sala 2014. Ji ber wê yekê danûstandinên baş hatin kirin û hinek xal hatine pêkanîn, têgihiştina siyasî hate kirin. Em bi hêvî bîn ku her sê xal jî werin pêkanîn, werin cîbecêkirin. Lê Mixabinî va nehate pêkanîn, hîviya me ew î, ew pêkanîna yo hazirbûna wa girîntîdara di ji ber ew lev hatin were pêkanîn, pişt wê re mawayê kîmî salekî ji jêrî salek desteya bilind ew Lê ev kak kak Mihemed ev hilbijartin ev hilbijartinên ev ne hilbijartinên siyasî ne ev Ev hilbijartinên şaredariyan in, yên mehellî ne, yên xizmetguzariyê ne. Yani ew tiştê tu dibêjî meseleyên siyasî ne. Yani ev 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 dibêjin yên ku yên ku ev biryarê îro ev biryarê îro vedigerin Belê. Belê belê ev biryarên îro hema her wiha girêdaye bi wa danûstandinê navbera me wek Encûmenê Niştimanî Kurdî her wisa peyanekê bi wê ve girêdaye. Ji ber ew babet heger serkeftî ba me yê ew desteya bilind bihatiye avakirin lê vegeriya Kurdî wê bihatiye avakirin lê vegera Kurdî wê xwediyê biryarê biya di Kurdistana Rojava de li ser hemî babeta. Babetê siyasî, babetê leşkerî, babetê rêveberiyê karekî hevbeş navbera her du layanan PNK û Encûmenê Niştimanî PYD, PNK û Encûmenê Niştimanî Kurdî de wê bihata pêkanîn. Îro em ê ne di vê rewşa heda ban. Îro em ê li karin pêştir û xweştir û mestir ban. Mixabinî ve bi kar neanîn, pêk neanîn, binpê kirin. Heger ew bihata avakirin Piştî bihate aktîvkirin ew qerar û biryarên wê û avakirina lêvegera kurdî me yê îro em ê ne di van nexweşiya û zehmetiya da ban. Me yê helwesta kurdî wê yêkrêz ba. Îro biryara biryara hilbijartina ez dixwazim ji te re bêjim biryara hilbijartina wê ne tek alî ba, wê ne ji alîgî tirê bihatiya kirin, wê ji merceî û lêvegera kurdî bihatiya Biryardan li gorî keş û hewaya ku xelkê me, miletê me, Kurdistana Rojava têr derbas bi, li gorî wê pîvanê ew dem û ew wexte wê bihata bijartin. Kak kak Mihemed yanî hûn xwe beşekî sereke li Rojavayê Kurdistanê dibînin. Xwedayê şerîetê nasêne. Hilbijartin metodekî demokratîk e ji bo ku yek pê bikaribe xizmeta xelkê bike li hemû li hemû dinyayê bi vî awayî ye. Yani hilbijartinin. Kak Salih Gedo min xwest vê bizanibim. Mesela hinek di wê baweriyê de ne ku ev hilbijartin dibe ne demokrat bin. Mesela nûnerê Wezareta Derve ya Amerîka ji peyamnêrê me yê Amerîka Washingtonê re got ku ew yani Zemînekî demokratîk nabînin ku hilbijartin çêbibe li wê derê. Ne di wê baweriyê de ne ku wê encamên vê hilbijartinê jî bi awayekî demokratîk çêbibin. Tu çi dibêjî yanî hûn ê bi awayekî demokratîk van hilbijartinan bibin serî? Yani ev mesele ez bawerim bi Amerîkana jî re hatiye munaqeşekirin û Yanî ew partî û rêxistin û fealiyatê ku tev li hilbijartina dibin ev mesele berî elana. Hilbijartina hatî nîqaşkirin ev hilbijartin demokratî bin, şefaf bin, ew bin. Belê yanî kekê Dilbixwîn em ne li Swêsra ne. Yanî bêguman Ê ma ma tenê gereke demokrasî kek kek sala. Yanî demokrasî gerek tenê li yanî ev ne ev hecet e. Na ev hecet e ku meselen wellahî ez ne demokrat im ez ne li Swîsra im. Yanî hemû kesên demokrat gerek li Swîsra bin. Yanî me gotî yê divê demokrat bin divê go şefaf bin. Lê em niha di warekî di de ne yanî hevalê ku destpêkê de axivî ew kak Adnan bi rastî jî yanî tiştekî ecêb e yanî bi dehê cara em nefsa va axiftina ji ber pirsyarê Tirka dibihîzin nefsa axiftina dibêjin nefsa gotina dibêjin ser hilbijartina û ser ewa yanî wextê yekî Kurd jî wilo dibêje yanî bera baş zanibin ew jî got vê rêveberiya xweser tev li kêmaniyê gotê hene tev li aloziyê got hene ew bû ê got ev herêm yanî Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûrî rizgar kir 15,000 şehîd 20,000 birîndar sulsa xaka Sûrî rizgar kir em di rojekê de dibêje Eqda îctîmaî nizanim çi eqda îctîmaî zêdî sîh partî tê muşareke kir kê zêdî eqda îctîmaî a PYD yê û piştre ne partiyê Kurdî tenê yanî hemû mukewînatê gol vê herêmê ne bi Kurdê xwe ve bi Siryanê xwe ve bi Ermenê xwe ve bi Erebê xwe ve tev da muşareket vê ew ê dikiriye lê niha em di mesela hilbijartina de ne ev hilbijartin wê bibin ya nabin. Yanî em dizanin rewşa Sûrî bi tevayî aloz e. Rewşek Kurdî taybet heye û gef hene û tehdîd hene. Helwestê dostê me wek me got em ê ber bi çav bigirin ê Emrîkana ê Ewropiya em ê ber bi çav bigirin. Helwestê gelê xwe yanî em qebûl nakin ku em berê gelê xwe bidin xeterê û bidin ew ê. Bêguman em ê bi biryarekê derkevin ku ew biryar têkeve xizmeta gelê me de û bibe qezencek ji gelê me ji gelê me re û di pêşerojê de ev dewletê navnetewî bi taybet ê hevbediya navnetewî Amerîka, Fransa ew bi xwe jî yanî alîkar bin, piştgêr bin ji bo ku hilbijartin çêbibin di vê herêmê de û em dixwazin ew hilbijartin di bin di bin îşrafa û muraqeba mujtemeyê duwelî de be bera bên ew bera bên alîkar bin û ew bin ji bo ku yanî bêtir demokratî bin bêtir şefaf bin. Tu aliyê navdewletî qebûl kirine ku beşdarî çavdêriya hilbijartinan bibin, di çavdêriyê de cih bigirin? Kak Salih? Yanî me gotiye kî bê çavdêriyê bike em hazir in bikin. Lê di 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 van saetê bê de wek min ji te got niha wê yanî biryara dawî wê bê xuyakirin ev hilbijartin wê li paş kevin ya wê çê bibin. Yanî hilbijartin wê di nîqaşê de ye. Baş e. Ev di nîqaşê de ye. Em ê jî weke nûçe di Rûdawê de bidin. Yanî hilbijartin wê bi paş kevin yan wê bi carekê de neyên çêkirin. Ji ber ku aliyên daxwaz dikin ku hilbijartin ne werin paşxistin, hilbijartin neyên çêkirin. Mesela Tirkiye eşkere dibêje ez dişopînim dibêjin ev siyaseteke perçekirina Sûriye xeterê li ser asayîşa Tirkiye çêdike, meşruiyetê dixwazin bi vî rengî dest xwe ve bînin. Kek Ednan, tu dibêjî tenê PYD van hilbijartinan bi rê ve dibe û û eqdil îctîmaî ya PYD ye, te hemû tiştî dixê ustî PYD. Lê 27 partî di van hilbijartina de cih digirin. Tu wan partiyan hemû partiyên PYD dibînî. Kek Dilbixon rêz û îhtiram ew ji partiyê hane ku di îdara PYD çêkirî de her ku ku merî qala tiştekî li hundir dike, qala xedemata dike, qala întîhakatê ku li ser erdê çê dibe wê ew berî me bidin tirkan tirka wa gotî tirka wa gotî wexta me ku em lê vê gotinên wa red bikin tune ne. Di 2019 de di destpêka ew mubadaratên ku hatin çêkirin ji bo yekbûna mewqifê kurdî ew daîstandineke kurdî kurdî çêbû temamen. Li wê çaxê ew ew pirsgirêka a întixabatan yek ji ew munaqeşatê hane. Û di nêrîna siyasî de ku me dest pê kir ew li hat lihevkirin hilbijartin çê bibin piştî lihevkirin kamile bê îmzekirin piştî wan bi salekê. Piştî wan bi salek. Hîro dostên Kurdan, dewletên xwedan bandor li ser rewşa Sûrî û Kurdistana Sûrî bi taybet temamen hîro disanî Dixwazin em wek Encûmena Niştimanî Kurdî û Kurdên Sûrî bi tevayî em vegerin ew daîn standin ji nû ve ava bibin, em bidin bi hev re bidin bistînin ku em kanibin helwesteke Kurdî ava bikin. Hîro PYD disa vegeriya dest pê kir ew hijabijartinê hanê ew tiştê hanî ku ku ava jî bû. Belê. Înternet ne baş bû. Kak Mehmûd Kak Mehmûd tecrûbeyeke we ya hilbijartina li Efrînê heye. Hilbijartinên şaredariyan hûn pê hesiyan ku neheqiyek li we çêbû berî niha dema ku hilbijartinên dîsa hilbijartinên şaredariyan li Efrînê çêbûbûn hûn beşdar bûbûn. Hûn di wê baweriyê de ne encam çi dibin bira bibin. Meselen we dest bi kampanyayeke hilbijartinan kiriye li Reqayê, li Kobaniyê, li cihên din û kandîdên xwe we nîşan dane yanê Partiya El Wehdê ez dibêjim. Tu di wê baweriyê de yî Kek Mehmûd. Encam çi dibin bira bibin wê şaredar biçe weke yê hilbijartî wê dest bi karê xwe bike bê binpêkirin bê ku rê li ber wî were girtin. Kak Dilxwîn bi rast gotina Swêsra tê tê ser rojevê li dewletên herî bingehên demokrasiyê de nîne di îstîfafatê întîxabî de çêdibin. Em rast e tecrîbek ma heye û tehle jî bi yekem hilbijartinê belediyata şaredariya li Efrînê wexta ku me dît destdirêjî û destêwerdan hate tê kirin me em sekinîn. Ême em dibînin şaredarî bingeha esas ya ku xizmetî miletê xwe bike. Û em bi hêvî ne û em dawet dikin ji îdarê ji ber qaîma me qaîmek serbixwe ye, qaîmek munafise ji qaîma الشعوب والمرأة تحالف الشعوب والمرأة. Qaîma îdarê, qaîma me musteqil e û em bibînin destê dirêjî çê dibin wê em xwedî rayî bin û em bi hêvî ne em dawe dikin ji ber ku derdora me çi dost çi dijmin dibêjin ev îdara tekrewî ye. Ev gava pêşemîn e ku Mecalê bidin kesên bilbijêr ku dengê xelkê were bidin ew kesê ku fi'lî destê wî paqij e karê xizmetî wê beledî û beledokiya bajar û bajarokê xwe bike. Eger wa bû bû belediyek xwedî biryar û xwedî bûca wê qenaetî min wê xizmetekî baş werê kirin. Wek te jî kerem kir û got ne biryare siyasî ne, ev biryarek xedemî ye û êma em lê dinerin ehmiya belediyê gelekî ji meclis tenfîzî û nizaçî nizaçî çêtir e di xizmeta xelkê de, di xizmeta miletê me de û di xizmeta pêkhatiyên Sûrî bi tevayî de çi herêmên Kurdî çi Bakur Rojhilatî Sûriya. Bi eger em bi hîvî ne vê neqlê ew du ew tecrîba me ya tehl a Efrînê dubare nebê. Baş e. Kak Mihemed Elî Îbrahîm hûn weke PDKSê meselen dibîsim gelek kes dibêjin ji tirsa ku bi ser nekevin, ji tirsa ku nikaribin berbijêrên xwe yan jî şaredarên bajarên mezin bi dest xwe ve bînin. Çi Qamişlo be, çi Hesekê, çi Amûdê, çi Dêrîk, çi Kobanî, çi cihên din ji ber wê yekê beşdarî hilbijartina nabin. Tim hecetên siyasî datînin pêş ev ne meseleyên siyasî ne ev meseleyên xizmetguzarî ne. Yanî hûn jî weke aliyekî siyasî girîng dixwazin nava proseya demokrasî de cih bigirin fermo beşdarî van hilbijartinan bibin. Bêyî ku hûn boykot bikin û hûn bibêjin na em beşdar nabin. Hilbijartinên çênebûne hûn dibêjin wê ne demokrat bin. Wê PYD hukm bike. Sebeb çi ye? Kak Dilbixwîn bêje el mucerreb la yucerreb. Ev taban bi erebî tê gotin. PYD û desthilatdariya xwe ve ya Sultat Emr el Waqe ji 2012 ve ta wek îro me hatiye ceribandin. Kak Mehmûd niha îşare pê kir û te ew pirsyar jê kir. Li Efrînê wek partîgî tevlî Rêveberiya Xweser çend zehmetî û nexweşî dîtin bi wa re, li gel wan e, di PNK'ê de ne, li rêveberiyê de ne, di hemî ewa de ne, te dî çiqa gazindê xwe kirin, da naskirin û li Efrînê çend nexweşî bi ser me de hatin. Ê me em wek Partî Demokrat Kurdistan Sûriyê yek carê jî em ji zelalî û şefafiyeta Hilbijartinê em natirsin. Lê ev hilbijartin û ev întîxabatê ku îro li dar tê danîn bi bingehê xwe ve em rastî paykot dikin ji ber ne li ser ser tiştekî yasayî hatiye danîn. Xelkê me ne başdar in, miletê me taybet ene kesê Ne şirîkê vê biryarê ne. Heger ku min anî ziman destpêkê de 2020 ve heger bi ser biketiya ew karên me di navbera me de, me rêveberîgî desthilatdar em tev de bi hev re muşterek me bidaya kirin û me keş û hewayên dîmoqratî peyda bikiriyan, em hingê wê demê û niha jî û rojên bê de jî heger ew gef û zehmetî û zext û tehdayî li xelkê me nêkirin û rê hebe Em tê de hazir in û em amade ne. Û me ji wan re gotiye û em her dem jî dibêjin, heger tişt li gorî pîvanên yasayî û qanûnî bin û yek carê jî me xwe nedaye alîkî û em heta wek îro jî amade ne ku em karê hevbeş û muşterek bi êk û di re bikin. Lê berovajî Ew tînin kar, binpêkirin û dûrkirin û qedexekirina jiyana siyasî. Di bin di va keş û hewayê te'dayî û nexweşî û revandin û girtin û sotandina ofîsên me ne mumkin e em beşdarî hilbijartina bibin. Em li vê dirê şer'iyetê û qanûnê bidin we û derek dîtir heval û endam û layengirên ENKS'ê îro di zêndana de ne û girtîne û revandîne. Ême em wego mebde em refd dikin û em tê de beşdar nabin. Ne wego em ji xwe tirsin berovajî xelkê dizane ez bawer im rêjeya herî mezin wego PDKS'ê wego ENKS'ê me cihekî xwe mezin li Kurdistana Rojava heye û tu care jî em li hilbijartinê natirsin bes di bin zirofên demokratî û keşûhewa peyda bibe ku xelk bikarib tê de dengdanik dengdanik bi rehetî bike. Ez ê ji te re nimûne bînim. Berî du roje me guhdar kir ez bawer im jî dîkumentên yanî şerîtê hene li ser xelkê ferz dikin vê werin hilbijartinê û dengdana bidin. Tu cara jî ev dengdanê bi vî şiklî bi vî awayî ne demokratiya kak Salih da naskirin em ne li Swêsra ne ekîd em ne li Swêsra ne bes ji kêmayî ve xelkê me azad bin herin ser sindoqa sindoqê dengdanê. Xelkê me şirîkê biryarê bin. Belê, kak Saleh. Xelkê me şirîkê qerarê bin ku em bizanin ev dengdan em, em şirîkê biryar û qerara wê ne. Aha. Yek carê jî me xwe nedaye erê Belê. ku em ji cemawerê xwe, ji xelkê xwe piştrast in û em natirsin jî. Aha. Kak Saleh min deng bihîstin. Kak Dilbixwîn te deqek dabana min. Ez ê deq ez ê bidim te. Biraderî Kak- heqîqe zor me kir. Ez ez ê werim, ez ê werim deng bid, e, Baş. deng bidim. Kerem Yani ez ê Heqê axaftinê bidim te kak Salih min deng bihîstim bi rastî berpirsyarên hinek komînan ji xelkê re dibêjin deng şandine dibêjin hûn kertên hilbijartinan nebin hûn ne avê dibin ne nan dibin ne gazê dibin gaz yanî tehdîd e yanî yan hûn ê werin ser sanduqan yan jî gaz û nan bi dest we nakeve te jî ev deng bihîstin qet xebera te ji vê meselê heye? Kak Dilbixwîn em di wek dibêje em di meydanê de ne em di sehê de ne wellahî ev axiftinê ku dibin propaganda ke şerm jî mero behs bike û ew bike û ti asas ji vê meseleyê re tune yê. Lê tiştê ku ez dixwazim ez bêjim yanî ev hevalê ku bi vî rengî dibêjin bi taybet yanî partiyê ENKS'ê di wexta ge yanî mubadarak nuh çêdibe ji bo danûstendinê ji bo diyalogê di nav aliyê Kurdî de yanî ez dibêjim wê helwest gelekî baş ba û wê gelekî alîkar ba ku ew jî bibana şirîk di va hilbijartina de Di wextê ku em li pêşiya diyalogek Kurdî Kurdî ne. A di dwa yanî ma hilbijartinê rejîmê demokratî bûn. Yanî van partiya hema baz didan balî hilbijartinê dewletê de û hema jî endamê wa xwe direşehan û sekreterê partiya xwe ew dikirin û û diketin wan hilbijartinê dewletê de her Dema ku çêdibû. Bêguman, bêguman tev tecrûba nuh ev hilbijartinê ku niha wê çêbibin û ê ku berî niha jî çêbûn tev vê tecrûba nuh. Bi deh carî ji ê rejîmê demokratîtir in. Yanî em tev di bi hevdûr alîkar bana ku me karîba meselê demokratiyetê jî bêtir me kwîr bikira û me tekrîs bikira baştir bû ji van axiftinê ku em dibêjin bes ji bo ku em tarî bikin, bes ji bo ku em reş bikin, bes ji bo ku em bikin yanî em aliyê baş, aliyê ruhnî em nabêjin, em aliyê tarî dibêjin sultet el emr el waqe û sulta li Sûriya hemû sultê emr el waqe kak dilbixwîn yanî Sûriya kî ne sultet emr el waqe yanî ev axiftin ez bawer nakim têkeve xizmeta yekrêziya Kurdî de û xizmeta ev rêveberiya ku yanî beşek mezin ji kerameta Kurd li Kurd vegerand di van deh salê dawî de. Belê. Kek kek Adnan behsa demokrasiya hilbijartinan te kir. Kek Salih jî dibêje berpirsiyên partiyan, sekreterên partiyan di hilbijartinên hikûmeta Sûriyê de jî xwe kirin kandîd, hinek ji wan bûne parlamenter jî ji partiya partiya te jî yanî partiya we jî. Lê Tecrûbe bikin çima û tecrûbe nakin. Tecrûbe bikin beşdarî hilbijartinan bibin ne demokratîk bû bêjin ne demokratîk e. Weke hemû welatên dinyayê. Kek Tilbixûn, ême wek partiyên enekesê wek enekesê hilbijartinên ku em ne xwedî biryara siyasî bin di wê de em beşdarî wê nabin. Ji ber em ti asayî ji va hilbijartina re nabînin. Yanî partiyên ku beşdar dibin, biborîne, partiyên beşdar dibin ne xwediyê biryarên siyasî ne? Mamoste, biryara siyasî di dest biryarek eskerî de ye, ne di dest biryareke siyasî de. Îro şaredarî li ser erdê nikanin ti guhartinê çêbikin. Heger rast biryar û rêzê ji ji dengê xelkê re digirin. Heger îhtirama dengê xelkê dikin, ba tenha qala 6 milyon însan kir, birêz Salih qala 6 milyon însan kir li vê deverê. 6 milyon însan bi tevaî ew kesê li ser erdê bi tevaî dengê xwe bilind kir got ev zilmek te'dak wel xelkê me kir, nirxê genim we ji erzan kir, çima Rêzê ji dengî xelkê re nagirin. Belkî aniha em bibêjin şaredarî beşek ji xelkê herê ser sandiqan û beşek nerê. Lê hema ez bawer im hetanî alîgirê wan, heta karmendên wana, hetanî ê ku li cem wana dişixulin dengê xwe bilind kirin ku ev te'dak e, ev koçberiya kê vedike, ew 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 xelkê dûrî vî erdî dixê, Win xelkê zilmê li xelkê dikin, bi xelkê tevaî dengê xwe bilind kir. Çima ew ew rêz ji dengê xelkê re negirtin? Anha we qala demokratiyeta întixabata kir. Demokratiyeta întixabatan berî ku berî ku întixabat dest pê bikin, berî ku hilbijartin dest pê bikin, ew û açix bû. Wek dibêjin tiştê hanê veşartî hat zelalkirin. Bi dehan a bi ne li cîkî tenê li deverên Kurdistana Sûrî bi tevaî li ser grûpên WhatsAppê li ser dengan ji xelkê re dişînin. Hebûna we, hatina we li ser sandiqên întixabayê, bîtaqa întixabî a hilbijartinê çêbikin, miqabilî wê nan, miqabilî wê mazot, miqabilî wê ku heger wina in, evana gişkî dest wan denakevin, ev ya tehdîd in. Ji bo bi zorê ti ti xelkê tînî tê ser sandiqê re bibêjî tenê ser sandiqan em ê nan û av û û û kehrebê li ser te qut bikin. Ev demokratiyeta te heqîqeta demokratiya wan evayayê ji ber ku bi rastî em te got ino tecrîbê bikin tecrîba me bi vê îdara Sultet Emr Waqe re bi rastî tecrîba Helwesta we kek kek Adnan helwesta we û ya opozisyonê ya îtîlafê vêr bêjim yanî helwesta we wan hema hema nêzikê hev e? Yani helwesta we opozisyonê nêzik e. Ev ya hikûmeta mueqet, hikûmeta înqaz, eşîretên ku li aliyê Idlibê wan deran dimînin û kesên wir dimînin helwesta we weke hev e yanî. Yani ji bo çi hûn helwesteke ji wan cuda nîşan nadin li hemberî van hilbijartinan? Ev qenaetê me ne, ne helwestê me ji bo devereke din û alîkî din siyasî helwestê wan bi çi hawî Helwesta me ji roja ewil de me gotî ê me em ti carî nabin şerîkê vê îdarê heger em nebin şerîkê biryara siyasî. Li ser vî esasî me daîstandin dest pê kiriye. Me gotî heger zevînek erdiyak bê peydakirin em ê bibin şirîkê biryara siyasî em û wan bi tev ve em bibin birî şirîkê biçerî. Heger devereke din biryareke din re girî ev qenaetê me ne ême em qenaetê xwe maris dikin fêda miletê me li kê derê hê em şerîkê qerara siyasî a navdewletî ne qerara di du di du 54 ew ya a ku ji bo Sûrî bi tevaî bê avakirin deverê Kurdî jî ew jî Taybetmendiyeke wê wek Kurdî heye. Kak Mehmûd te got neheqiyek li te hate kirin yanî Mihemed Elî Îbrahîm neheqî li te kirin. Çi neheqî li te bû? Bi rast hevalê min bavê Nado rêz û hurmeta min jê re heye ke eno di hewak muhîtekî dîtir ke em ne di peyanekê de ne û em endamin di meselê de eger em di Peyanekê de ba qaîma ma wê qaîme Tehaluf Şuûb wel Mer'a wê bi wa re ba qaîma me ne ser bixwe bana. Êma em Di nava Mesedê de ne, Mesedê kek Meclisa Meclisa Sûriya Demokratîk Meclisa Sûriya Demokratîk em endamin tê de. Sîwana Rêveberiya Xweser e. Yanî jor e binê Meclisa Sûriya Demokratîk ser e ev ê din hemû di bin de ne. Ez şîrove kim. Ew Mesed Ew mesed berî ev îdare tev de çêj bibe yek ji biryarê û programê partiya me ye. Em dixwazin ewilî tevgera Kurdî bibe mewqifekî û piştra em mazal em bîn çareseriya me li Şama û bi xelkê Sûriye re ya kongrek Niştîmanî Sûrî çê bibe, hemû pêkhatî tê de hazir bin, heta nûnerê nîzam jî tê de hazir bin, heta em karibin mîsaq destûrek ji Sûriya re çêkin. Encam çi bin kak Mehmûd? Encam çi bin? A di duwê, a di duwê, kekê me Ednan, xwezî ji xêra Xwedê re, em nabêjin ev îdara 24 qîrata, kem û koriyê wê zehf in, rexnê me lê tijî ne, lê îdarek Îdare Kurdî çi qasî diktator bê, çi qasî zilm û tadariyê li me bike baştir e ji DAIŞ, baştir e ji murteziqetê bi îtîlafê de ew ê ku niha herêmên Efrînê xwezî hema îşare carekê ew Adnan û ên derdora wî kerîbana behsa wa întîhakatê ku li Efrînê dibin. Beşekî biçûk jê bigotana. Guhartinek demografî çêbûye. Niha û Erdogan dibêje ez dijî vê hilbijartina me ji bo Yekîtiya Sûrî bêhna parçebûnê dike. Ma parçebûn wistir ha. Mesahetekî mezin di bin îhtîlalê de ye û teamula îtîlafê bi kamil mukewenatê wê û pê re tê kirin ke ino erdekî Tirkiye, ziman Tirkiye, pere Tirkî ne, ala Tirkiye her tişt. Xwezî van hevalê ku niha rexne li van nadikin. Ez jî bi wan re gelek rexnê min li ser vê îdarê hene. Karî vana rexnê bikin bêjin çima ev întîhakat li herêmên me çê dibin. Gelekî spas dem hat êdî xatir ji we bixwazim. Bêguman kêm bû. Salih Geddo, Sekreterê Partiya Çep a Demokrat a Kurd li Sûriyê ji Qamîşlo, Ednan Bozan, Endamê Komîteya Navendî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê ji Kobanê, Mihemed Elî Îbrahîm, Endamê Komîteya Navendî ya PDKS'ê ji Duhokê û Mehmûd Îb Mihemed, Nûnerê Partiya El Wehdê li Herêma Kurdistanê mîvanên bibûn mala we ava. Hûn we bersiva pirsên min da temaşevanên hêja mala we jî ava be we temaşe kir heta bulteneke din yan jî heta dîbeyteke din bimînin di xweşê de xatirê we.